Temaşevanên hêja, kî bi kîsa pera dixwazê dest pê kir, hûn tev de bi xêr hatin. Çapik çapik. Ê te bes o çapikê we. Xilas nebû. Temaşevan û hevalê wê me re pêşbaziyekê hat. Merheba. Yo! Te destê xwe ji min re wilo kir lan? Na! Wî destê xwe careke dî wilo kir ez ê devê te tişi xwîn kim. Ez heft sala çûme kîkboksê. Ez ê lê got tu bibe paçik. Tamam! La tu çi texlîtî? Ez ji vînakê gelekî adiz bûm. Pirsekê bikine wî bihêlin ku feleka xwe şaş bike. Ev kurikê hîphopçî gelkî şêrîn e. Pirsne Hesanî jê re bişên na. Quban wa pirsa te he. Ji vanakê li xwarê kîjan ne li xwarê ye? A. Di vir de. B. Bi vir de. C. Di vir de. D. Lolo pismamo. Abe, Xwedê Teala emrê min bixê hezar sal jî ez nikarim vê pirsa te bersîvayê bidim. Çênabe, yekê bineqeyne. Ê bi Xwedê ez vir de jî herim, bi vir de jî herim eynî ye. C, ji vir de. Welat kiçê nebû. Gule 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 gule. Hevalê dî berwerê. Çapik çapik. Serkundiro tu wilo dikî? Na, ne ez im. Ez ê niha te dime te. Merheba, em te nas dikin. Merheba, navê min Pelşîn e. Oh, navekî çi xweş e. Gelkî spas dikim. Tê çiqas pera ji me stênê Pelşînê? Sê çar kîsa. Tê çi ji we qab pera kê? Ez ê li dinyayê tev digerim. Pelo, ma tu nadê feqîra jî? Na. Vê jî bifirênin. Te got çi? Ha? Ne tişteka bê isim bê lê bixwe re. Kuro pelşînkê wê li dinyayê ji xwe re tev digerê. Pirsna Hesenî jê re bişên na. Wa pirsa te hat. Got heft zilam, heft avayiya, heft sala de xilas kin. Berî nihakê heft sala heft zarok çêbû bin. Sibe wê ev zarok çend salî bin? A sê, B 14, C heft, D ez ji ku zanim? Ev çi ye yaw? Ez ê heft deqa de şifra Da Vinci derxim lê vê pirsa we dernaxim. Ê leqê çiçika beqê wextê te xilas. Hevalê dî berwerê. Çapik çapik. Yaw go madem tirş bû carê wa çapikê xwe bisekinênin. Roj baş, navê min Şareza. Tu bi xêr hatî, ka em te nas kin profesor. Ez ji gundê Emerîka têm. Min heft fakulte xilas kirina. Roja ku ez çêbûma textor gotiya ev keçik wê mezin bê û wê karê min ji destê min stênê. Newlo! Û ew roj ev roja min karê wî jê stand. Niha kî jî ji qehra bûye ewara. De bes e lê te serê me bir. Me pirse te jî hat. Nanê tenûrê di çi de çêdibe? A. Tifik B. Firin C. Tenûr D. Ocax. Ma ji vê hesanîtir çi heye? B. Firin. Profesor çi bû? Te wilqasî wesfê xwe da, min zora te bir. Ela! Gule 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 gule! Yaw em dixwazin va pera li her kesî bela bikin. Çima hûn nastênin yaw? Û pirsê me jî hesanî ne ha. Hevalê dî berwerê. Ka em te jî nas kin. Li çepka nexin ha. Merheba, navê min Mib Qurbano Zano. Ser sere hatî Mib Qurbano Zano. Ka jî re bişînin pirskayî jî. Go mêhvan ji mala we diçin. Hûn çi dibêjine wa nakê? A. Careke dî newin. B. Gule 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 gule. C. Ev çaxê we bi xêr. D. Oxir bê. Jokerê telefonê ez dixwazim. Ez ê li xalê xwe gerim. Ka li xalê yî bigerim mayê çi jê re kê? Li xalê min bigerim. Alo, xalo! Xwarzê, xaltîka te çawa ye? Amê te çawa ye? Hestê min destê piçûka ye, mezina ez maç nakim, ez hîrwa nakim. Xalo hişe te wextê min xilas kir. Yaw a bê cê jev dûr in ê goş heyata me çend bi oxir bê. Dê oxir bê. Xwe zanîbû bê carê. Pirsa nihakê gowerê ya stranê lê behsê ne. Pêşiya malê xeleke feqîr derî lê veke keçik dertê ser çiyan gotina bavê xwe nake. Pêşiya malê xeleke feqîr derî lê. Vê stranê kî dibêje? A. Civan Haco B. Xêro Ebbas C. Miradê Kini D. Aram Tîgran. Her Kurd zanê vê kî ye. D. Aram Tîgran. Law ev jî zaneya wê perê me hemû ka bê vî bifirênin. Tu çi dikê lan? Tu hîle dikê? Na, min tiştek negot. Were de da baz nede.